Lêdana tavê û li cem me Kurda berê li gunda me digot tavikê ew girtiya. Çû derve me digot yaxî li derve gelkî nemêne tavikê wê te girê. Extir nexweşî û tiştekî tar e û tiştekî xeter e wextê tavik li insên dixî. Çima? Ji ber laşê insên derece herareta wî 36 heta 7.5 in. Wextê heraret dibê 40 laş nema xwe cemidînê weke termometrek di cisim de heye kontrolek heye tê de weke dînemoya. Ew dînemo çi dikê laş nema xwe hîlanê didî, îze nema karê xwe bi cem dînî. We bi tayî zêdeyî çilî laş wilo dimînî. Çi dikî heraretayî zêde dibî, ev teban derbet şems em dibêjinî de. Heraret zêde dibî, heye qeseyan pêr çêbî, heye qiya pêr çêbî, heye bikevî, heye te nas kir. Ev dibêjinê de lêdana rokê. Ji xeyna wê lêdana germê jî heye. Ew çi ye? Ew çi ye? Lêdana germê ew jî germ e. Mana carna zarokê biçûk nîne wextê wextê ku germa wa zêde nabî dibêjin îxtîlac. Îxtîlac herarî sera çê dibî. Divê tu rasen rajê wê zarokê bavê ji nav avê û tu bicem dînî û tu avê lê bikî ev kêmî ne weke derbet şems e. Bi îtîbar ev na laş xwe nû dikî. Bes germa zêde mesela tu bikevî cakûzî de, tu bikevî xurfeke germ de, tu hay ji xwe nemînî derece herarete bigihî Tu gelek ji av û xwêdan didî, emlah û av tev derdikevî. Divê bê ewdandin. Ev sewail bên ewdandin diriya sîroma ve, diriya sîromên milhî ve, sîromên enwaên dî hene te nas kir. Ev sîrom ji bo wê em ji bo wê avê biewdîn û bi taybet zarok. Zarok divê tu wî bicemdînî. Ya me îxtîlaca çê bûna? Doktor ew îxtîlac derece heraretê digihê çiqasî heta dibe îxtîlac? Ew îxtîlac gogiha çilî. Berî çilî jî carna îxtîlaçê bê zarok a. Zarok termometra germê li cem nîne. Yanî ne kontrol kiriya. Merkez tenzîm el herare li cem tune ya zaroka biçûk. Got zêde nabê ekter min lazim te dî îxtîlaçê bû. Ew îxtîlaç teedîl xelayê esebî dike li mêjî dike. Dibêjinê sar a. Te nas kir ew vê de dibê problemek cê re di musteqbel de. Lîzayeke dê bê, mal bê, mubaşereten tiştek pêr çêbû rasen kemada derînê bikê nav avê de. Wî bicemdînî ji bo negihê dereca îxtîlac.